Na gelê Kurd wala yani helwestekî ku insan pê serbilind dibe. Rastî wisa gavê ku yani parçekî Kurdistanê beşekî gelê Kurd kevê xeterê Kurd gişkî radibin ji bo navê û yekîtiya xwe ji bo parastinê were didin xuya kirin. Em didin vê jare bi şewazekî daha xurtir hate çêkirin. Me dît ku gelê Kurd hemîşkî her sê parçeyê Kurdistanê dîtir ne tenê Rojava û li dervayî welat me dî gişkî li gel me ne eva hêzekî mezin da me û ez karim bêjim ev yani ev helwesta gelê Kurd ewa hîşt ku raya giştî cîhanê jî têda guhertinek were çêkirin zext were çêkirin ji bo ku ev şer were sekinandin û em bêjin ev gav warin avêtin yani bandorê wanî mezin li ser wê û ji ber wê jî yani tevayî kesên ku hîr û dengê xwe bilind kirin meş kirin em ez wan spas dikim silav dikim ji ber ku rolek wanî mezin di vê pêvajoyê de hebû.